Zêdetirê 218 mîlyon dengdêr li Amerîka hene û ew bo karanîna mafên xwe yê dengdanê di demjimêrê sibê de berê xwe dan sindoqan. Kandîdê Demokratan Hillary Clinton û kandîdê Komariyan Donald Trump li New Yorkê dengê xwe karanîn. Eger Hillary Clinton hilbijartina qezenc bike, ew ê bibe yekemîn seroka jin di dîroka Amerîka de. Û eger Donald Trump qezenc bike, ew ê bibe yekemîn karsaz bo serokatiya Amerîka, ew ê ku ti bingeha wî ya siyasî ya berê tineyî. I voted for Hillary. Min dengê xwe bo Hillary kar anî. Bi nêrîna min ew bo serokatiyê dê gelek baş be. Min dengê xwe da wê ne ji ber ku ew jin e. Çunku baweriya min bi gotinê tu wê tê. Donald Trump. Min dengê xwe bo Donald Trump bi kar anî. Guhertinek pêwîst e. Partî Demokrat tu tişt nekiriye ji bo me. Min du cara dengê xwe ji bo wan bi kar anîbû. Bi rastî Demokratan em bê hevî kirine. Hilbijartin yê 8ê êvarê dawî bibe û dengdêrên Amerîkî yê bibînin benda encaman. Clinton li gel mêrê xwe çû dengdan û dibêje ez dizanim çi qas xelk benda encaman in. Trump dibêje em ê binêrîn ka yê çawa çibe, lê pir baş xuya dike. Helwesta her du kandidan di çalakiyên xwe de bandor daniye li ser biryara xelkê. I voted for Hillary Clinton. Min dengê xwe da Hillary Clinton, dema ez helwesta Donald Trump dibînim ez wî ji serokatiyê re baş nabînim. Gotinên wî û kiryarên wî gelekî ji hev dûr in. Bi awayê ew têkeliyan bi dengdara re dike bala min nakşîne. Today is election day, a historic day in our country. Îro rojeka dîrokiya hilbijartinê ye li welatê me. Bi nêrîna min piraniya xelkî dê dengê xwe dene Donald Trump. Ji ber ku tiştên wî kirî û tiştên Hillary nekirî. Ez bawer im Trump dê yekgirtinê di seranserê welatê me de ava bike. Hêjarê gotinê ye ku kesê di van hilbijartina de ser bikeve yê bibe serokê 45ê yê Amerîka, li şûna Barack Obama ku ew bû 8 salan serokê Amerîka bû. Aram Acar, Dengê Amerîka.